في مشاريع دقل برس وجدين أنصاري أوغلو سروك رخصتنا إي بارتي لديار بكر باكوري كردستان أمي بكين كو يكش مشارين هري جرمن هل بجارتنين تركيا برسا كرده دس حالات رجب طيب أردوغان و AK بارتي دبيجن تشتك نمايا بناوه برسا كرد لتركيا باكوري كردستان برسا كرد لسردما AK Partiye da saladariya AK Partiye çareser buya. Yani dinava hükümete da dinava da salatı da havalin mehne Kurdin pos vergitine. Evet vejinu tegeiştina Recep Tayyip Erdoğan seruki İ Partiye, seruki AK Partiye o seruk kumari Türkiye. Le opozisyon taybet masaya şaşali de beja ne? Persa Kürt heye امی حول بدین چارەسەر بکەین لێ بڕێن دەموکراتیک بڕێیا پەرلەمانتویە ئەمێ چارەسەر بکەین پشراک و ئەم دەرکەتین ئەم بووین دەسەڵات پەرلەمانتو کەتە دەستێمەدا دەسەڵاتە تورکیای کەتە دەستێمەدا برێس وەجدین ئۆگلۆ کو ئەنساری ئۆگلۆ ji Diyarbekir gelmeye برێس ئەنساری ئۆگلۆ تۆ بخێراتی ji بۆ کوردستان 24 تو لدیاربکر gelmeyi le Bakurê Kurdistanê di karnameya İ Partî da ji bo Bakurê Kurdistanê ve çi were kirin İ Partî di karnameya xwe da çawa behsa pirsa Kurd kiriye Şimdi merhaba, hayırlı akşamlar. Var baş ve şana ve hoş be. İyi Parti'nin kuruluşundan bu zaman Jida mezrandına İyi Parti hatta naha em vek şaha Diyarbakır'a İyi Parti o şahın bajarın dinyen Kurdan em liser Persa Kurd bahs dikin. د دیروکê da gelek caran pirsa Kurdî hatiye bikaranîn rast e pirsgirêkên me hene ev pirsgirêk divê bên çareserkirin me dema seroka me giştî bi me re civîn kiriye me nêrîna xwe pêre eşkere gotinim armanca damezrandina İ Partî ew e ku hemû binpêkirinan hemû diwarê dadê da yasayê da wekeviyê da همو نحقین آتنا کرن ای پارتی دخوازه وان همویان چارەسەر بکەم جخوا نها دنگدر ولاتی جبر ویکه بر خدانه ای پارتی و دنگین ای پارتی جه هر دچن زیده دبن پرسگریکن هدف دبیجه Kürt آخفتنا ناخوازن گوتوبێژان دەخوازی چما وەکە ئی پارتی بە هەدەپێرا ناکەون گوتوبێژان بە کوردارا ناکەون گوتوبێژان HDP'nin söylemleriyle İyi Parti çok ayrıdır. Gotinên HDP cudane İ Parti cudane du partiyên cudane rezna bernameyê wan cudane li Tirk HDP tenê nûneratiya Kurdan nake sedî 23 zêdetir dengderên Kurd hene piraniya wan mesela ez Kurdum zaza me le navçe wek min gelek kesene birayê me hene di nava CHP de jî hene di nav partiyên din de jî Kurd hene HDP wek nûnera Kurdan derdikeve holê lê dema xwe bûya wê nîşan bide wê demê pirsgirêk derzike sedan salin pirsgirêkên Kurdan hene زۆرینا دەنگên HDP li Bakurê Kurdistanê ne zۆrîneya dەnگên HDP Kurdin kewate şêweyek ji şêweyan HDP temsîla dengê Kurdan dike temsîla Kurdan dike li Bakurê Kurdistanê boçî
بریا هەڵبژارتنان HDP دگەل ئی پارتی دگەل HDP دا نانیشیتن civînan li gerdar naxîtin yan gotûbêjan naketin heng ji çi ditirsin yani tirsek heye de rûniştin û danîştinê di navbera HDP û î partî da Hayır, hayır. Hayır, hayır. Bakın Na yani bunu şuradan bakmak gerekiyor. ez bi vê hayê bêjim desthilat nêzîkatiyên desthilatê divê em destpêkê binirxînin wa kiriye ku hemû aliyên dij bera opozisyon Görüşlere sahip cuda kiriye kesên xwedî nêrinin cuda ne cuda ne pir ji xwe dûr dixe HDP jî partiyekî siyasî ye yasayî ye nûnerên xwe di parlamentoyê de hene û pêwîst be her tim peywendî dibe li vê derê ev pirsgirêk heye carna nêrînên HDP cuda dibin yani ji me dûr hinek tiştan dibêjin divê di parlamentoyê de her tişt were gotûbêjkirin hemû pirsgirêk li wê derê bên pirsgirêk dibe ku li wir cudayî hebe dihevhatin hebe her wiha li navçeyan jî li herêmê jî hinek gotin hene eger partiyekî yasayî be eger bernameya xwe diyar be wê demê dibe bi hemûyan re hevdîtin dibe dema namzet bûna Selahattin Demirtaş de li herêma Derya Reşî deng wergirtine wek partiyekî Tirkiye xwe nîşanda lê pişt re hinek paşketin çêbû berês wejdîn hinek berês wejdîn di nava Tirkiye da û li derveyê Tirkiye jî yani axiftin hene axiftin têgotin beşek ji şirovekarên siyasî jî wiha şirove dikin ku î partî yek ji wan partan e ku dijî pirsa Kurd e dijî Kurdan e naxwazin ku Kurd bigehin mafên xwe ev rast e boçî ev axiftin e li ser î partî dirûz bûne eger rast e eger rastiş niye boçî ben o zaman şöyle söyleyeyim. Ez bi vê awayê bêjim ji damezrandina î partî heta niha Bir kısmı ez karim tiştekî wiha ji bêjim rast e î partî ji MHP cuda biye piştra pêşketiye lê ez bi xwe li Diyarbekirê ez Kurdim zaza me di heman demê de cîgirê seroka me Salim Ensarioğlu cîgire ew jî zaze Kurd e û hin Salim Ensarioğlu behsa hin pirsan dike ku HDP jî newêre bîne ziman bira were bîra we Ümit Özdağ dema destpêkê hê di nava İYİ Partiye de bû gelek mijaran da Salim Ensarioğlu hemberî wî jî nêrnê xwe gotine ev bû sebeb ku Ümit Özdağ berês wejdîn ji partiyê dûr keve hel wiha Yavuz Aralioğlu jî dîsa ji karhatiye dûr xistin ez vê tamam bikim dema cîgirtiya serokatiya İYİ Parti'de de rast e İYİ Parti dixwaze partiyeke navendiya rast û bele dixwaze bibe partiyeke navendî İYİ Parti berês wejdîn Ensarî Oglu serokê rêxistina î partî ya Diyarbekirê tu digelme bû gelekî spas